Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk, HSD, Mezlûm Ebdî di twîtekê de got, Di 72 saetên derbasbûyî de Tirkiyê 145 cihên emnî, ne emnî, cihên sivîl, cihên ewle, aram, bombebaran kirine. Di nava wan de wêstgehên kehrebê hebûne, wêstgehên avê hebûne, yên enerjî û nexweşxane û dibistan hebûn. Mezlûm Ebdî li ser platforma X, Twittera berê nivîsand ku Tirkiye raste rast bi awayekî dijminane êrişî Rojavayê Kurdistanê û Rêveberiya Xweser kir. Ew êrişa Tirkiyê dibêje, li gorî gotina Fermandarê Giştî yê HSDê Mezlûm Ebdî, êrişek bû li dijî hewldanên navdewletî û karê rêkxistinên civaka sivîl û dezgehên medenî. Her wiha got, bi wêrankirina jêrxaneya Rêveberiya Xweser Tirkiyê sûcekî şer dike. Xelkê Rojavayê Kurdistanê li pêşiya kampeke serbazî ya Amerîka li Rimêlanê li aliyê Dêrikê kom bûn, li dijî xwepêşandanên li dijî êrişên Tirkiyê xwepêşandan kirin. Xelkê ji hêzên Amerîkî xwestin ku Rojavayê Kurdistanê bibe navçeyeke li dijî firînê û êdî ji bo ku Tirkiye careke din êriş neke. Li gorî Rêveberiya Xweser di 72 saetên derbasbûyî de Tirkiye bi balafirên şer, bi top û dronan bêhtirî 145 cihên xizmetguzariyê wêran kirine. Xelkê Rojavayê Kurdistanê beramberî serbazgeha Emrîkî li navçeya Rimêlanê xwepêşandan dijî êrişên Tirkiyê kirin. Ew daxwazê dikin ku hêzên Emrîka rewşa nefirînê ji bo firoke û dronên Tirkiyê li esmanê navçeyê ragihînin. الامريكان حريصين على النفط اللي عم يسرقوه. Amerîkî tenê dixwazin petrol û samanên me yên di bin erdê de bidizin. Qet xwîn û jiyana xelkê me ji wan re ne girîng e. Em daxwazê ji Amerîkiyan û civaka navdewletî dikin berevaniyê li gel û axa me bikin. An divê ji vir biçin. Ne me ev anîne wê derê. Eger wiha be hebûna wan li vir bê vate ye. Xwepêşander dibêjin berî çend rojan hêzên Emrîka droneke Tirkiyê li nêzî serbazgeha xwe di navbera her du bajarên Heseke û Dirbêsiyê de anîne xwarê. Lê dipirsin çima dronên ku jêrxan û saziyên xizmetguzariyê dikin armanc nayînên xwarê. Em li ber deriyê qaîda Emrîkî hene. Do bû, pêr bû, teyare li ser qaîda we re çû ê xistin. Do Tirkiye tesrîh da got em bi emrê Emrîka bi dow exder me ji Emrîka standiye. Hele vî miletî nabînê. Nabêjê ev teyarê got avê jî cihê va medeniye ez ê wa teyara bisekinînim. Ez ê ji vê dewletê re bêjim tu bes çi, bes vî miletî komkujî bikî, bes vî miletî di qetilama re derbas bikî. Çima ya xwe da erdê? Çima ne, çima eskerekî Emrîkî ya şehîd neke? Li gorî Rêveberiya Xweser di 72 demjimêrên borî de hêzên Tirkiyê bi riya firokeyên şer, dron û topxaneyan 142 pêgehên xizmetguzariyê li navçeyê wê kirine armanc. Armancê me îro ji vê meşê ku ev balafir ser serê me bê sekinandin. Ji ber ku zaroka dixê hedef, sivîla dixê hedef, saziyê ku xizmeta vi gelê dikê wan saziya dikê hedef. Saziyê we ku kerebê avê dixê hedef. Û vê miletê perîşan dikin. Daxwaza me ji van kesa ku pêşiya van balafira bisekinin ya ku da erkê xwe pêk bîne. Ew ku erkê xwe pêk neyne bila ji vê dê biçin. Li gorî aborînasê Kurd Xurşîd Elîka di encama êrişên dronên Tirkiyê de bo ser jêrxan, bîrên petrolê û her wiha sentralên elektrîkê û avê yên xizmetguzariyê li Rojavayê Kurdistanê, Rêveberiya Xweser û gelê navçeyê bi milyonan dolar zerar dîtine.